Jêdereke Sûriya Mafê Mirovan ragihand ku bi tenê di meha Adara borî de zêdetir ji 334 sivîl hatine kuştin û bi dehan di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan raporta xwe ya meha Adara borî roja Duşemê yekê Nîsana 2019 an belav kir. Tê de ragihand ku nekîmê 334 sivîl di nav wan de du medyakar û du kadroyên berevaniya sivîl kuştina wan hatiye belgekirin, serbarî 30 kesên din jî di bin eşkenceyê de jiyana xwe ji dest dane. Li gorî wê raporta Tora Sûriyê ya Mafê Mirovan, 334 sivîl li Sûriyê di meha Adara 2019 an de bûne qurbanî û ji wan 87 zarok û 63 jin bûn, kuştin û aliyên ku ew kuştin kirine wiha tên dabeşkirin. 78 sivîl di nav wan de 24 zarok û 13 jin li ser destê rejîma Sûriyê hatine kuştin. 76 sivîl di nav wan de 13 zarok û 8 jin li ser destê hêzên Rûsî li Sûriyê hatine kuştin. 33 sivîl di nav wan de zarokek 28 ji wan li ser destê rêxistina Daişa terorîst hatine kuştin. Pênc sivîl di nav wan de zarokek li ser destê Desteya Tehrîr Şam hatine kuştin. 18 sivîl di nav wan de neh zarok û yek jin li ser destên çekdarên Sûriyeya Demokratîk hatine kuştin. Zarokek li ser destê grûpên çekdar yên opozisyonê jî hatiye kuştin. Neh sivîl di nav wan de yek zarok û yek jin di encama bombebarana hêzên hevpeymaniya navdewletî de hatine kuştin. 119 sivîl di nav wan de 36 zarok û 40 jin li ser destên alîne din hatine kuştin. Her wiha sih kes li Sûriyê di meha borî de di bin eşkenceyê de bûye qurbanî û jiyana xwe ji dest dane. Ji wan 26 kes li ser destê rejîma Sûriyê bi eşkenceyê hatine kuştin. Du kes li ser destê Hesedê û aliyekî din bi eşkenceyê hatine kuştin. Serbarî 13 komkujiyan di heman mehê de hatine encamdan. Çar komkujî hêzên Rûsî li Sûriyê encam dane. Yek komkujî li ser destê Hesedê hatiye encamdan. Heşt komkujî li ser destê alîne cuda hatine encamdan. Tora Sûriya Mafê Mirovan di heman raportê de daxuyanî ku ji wê hejmara qurbaniyan du kadroyên berevaniya sivîl di encama topbaran û bombebarana rejîma Sûriyê û hêzên Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Du kadroyên ragihandinê di encama topbaran û bombebarana rejîma Sûriyê hêzên Rûsî jiyana xwe ji dest dane. Di dawiya raporta xwe ya mehane de ya Adara 2019 an de Tora Sûriya Mafê Mirovan daxwaz ji Encûmena Ewlekarî ya Navdewletî kir ku bi kar nedin rabe piştî derxistina biryara hejmara 2254 bi tundî daxwaza pêşkêşkirina dosyeya Sûrî bo Dadgeha Tawanên Navdewletî kir da ku sizadana hemî aliyên berpirs di ber kuştina wan qurbaniyan de were kirin, di nav wan de rejîma Rûsî piştî ku encamdana wê rejîmê ji tawanên cengî re li Sûriyê hatiye bilge û tekez kirin. Elî Omar.